Ev gund navê Banuh e. Yani Banuh kelimekê Farisî ye. Yani bê enda Nuh yani cem Nuh yan gundê Nuh û ev hicr jî hicra Nuh aleyhisselam e. Yani ewro pêşiyê me ji me re hatiye gotin û ev jî kêla ev kêla wî ev jî îşaretê ser hene. Weke îşaretê ser jî weke cihê desal ser e, weke cihê reqema ser e. Û tirba Nuh aleyhisselam jî şixulê 600 metre dirêj e. Û gund pê hatiye navkirin. Bilingê wî de jî kehnî ken bê kehniyane bînuh. Mixabin sala bi hortî piçekî wilo quraliq hebû. Ew kehnî niha ne mewcûd e çike heye.